خيامي قرتك ji şeraba rez û qurtek ji şeraba dev. Were ey hevala min, serxweş bibin em tev. Ji jînê me ev şev diziye, ba bertelef neçî pir heyfe. Bi destê me nakevin carek dî, ev xoşî, ev şadî, ev reng şev. Berî ku spê de bavê jî û bangdêr biqêrî bibêjî, ho ho ho. Ger pêwan bi ser me de bên, bi destê me nakevî çûn û rev. Ka şerabê vexwin, belkî em bigihên veşartiyên jînê xweş. Çiman em dê bitirsin? Ji kê? Kes kesî nas nakî, ne ew û ne ev. Em konê xwe barkin, wê kî li warê me deynê? Kî? Çima em ji hev ditirsin û çiman em dixwazin hev? Dîwarên bêdawî li ku ye? Kî zanî? Kî? Cîhan şevreş e, tev bahoz û toz, serma û banger û bandev. Tak û jîndarin, were em hev bimijin, hemî mêrûjin. Lêvên min û te nehingiv û şêrîn, de were bi şadî em bihingivin hev.